Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan lazim e li me wextê em Quranê bixwînin em hinek jî jê re fehm bikin. Em em rûyê ser ayetekê bisekinin. Hîro ayeta me ku em li ser bisekinin, emrekî li ser ezmanê heftan Xwedê Teala daxiste ser Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam. Çi emre hîro? Emre çi kir Xwedê Teala bi pêxemberê xwe re got aleyhî selatu weselam? Çi ayet got? Got ya eyyuhennebî qul li ezwacik ve benatik ve nisa'il mu'minîn yudnîne aleyhinne min celabîbihin. Got ya eyyuhennebî, nebî min, Resûlê min, Hebîbê min, emir bike bêje, bêje bi pîrekê xwe re, bi jinê xwe re. Û bi zarê xwe re qîzikan û bi jinê mu'minan re ê îman bi Xwedê û bi te anîn, bira cilê xwe ser xwe de berdin canê wan nexewinê, ewretê wan nexewinê. Va ayeta qe me nebîst. Va ayeta qe em ser re derbas nebûn. Em misilman in, bi nêv misilman in, bi nêv. Heqîqeta îmanê nemayî. Xwedê Teala va ayeta qe me Quranê va yekê miletî nimî dike, gelek milet tê nimî dike ma qe va ayeta nebîstin. Qe xocakî ji mo re nexwend û le qe Quran nebîstin. Eceb va emra ne ji me re lê eceb îşê me pê tune. Va Qur'ana daketê ji me re wextê ku em divê em mu'min in, îman bi Xwedê û pêxember anîn va ayeta li me jî te bixivê gelê misilmanan. Ya eyyuhen nebî, ya nebî min, ya resûlê min, ya hebîbê min, bêje bi pîrekê xwe re, bi zarê xwe re, bi qîzê xwe re, bi jinkê mu'min î îman, jinê wanan bi îhane bi îman bi te anîn, bi me anîn, bi axretê anîn, bira ser xwe de berdin cilê xwe, canê wan bira nexewnê dereke wan, ewretê wan nexewnê. Gelê misilmanan 1400 û tiştek Pêxember aleyhî selatu weselam wefat kirî. Aleyhî selatu weselam. Yanî bi wesfî wî me re dibêje subhanallah ke eno nêd me dê. Divê çi Pêxember aleyhî selatu weselam got bi eshabe got wê axir zemanek were hinek ji ummetê min in. Wê bînê û xwe li hêştiran dikin têne camî, wê ewe xwe li hineke tişte dinê kine, niha makîne derketine. Û werin devî qapî camîyan peya bine û werine hindê camî nimê bikine, we nîsauhum kasiyatun ariyat. We wesfa Pêxember aleyhî selatu we selam e. Çi wesfeke deqîq e. Wema yentiqu anil hewa, ji boşê şor nake. 1400 û tiştek sal derbas bî, me re va wesfa got, Got we ji ummetê min in, axir ummetê min ji wan werne, hinek wer hinek binê em bê li ereban siwar bine. Taban wesî pêxember got, got rihal bînî got deve bînî got hêştirekî siwar bin, yanî qesda xwe ne wê makîne, bes niha makîne tebex dibe. Pêxember aleyhî selatu weselam subhanallah ke eno nêv me de wê werga siwar bine, niha makîne siwar dibine. Wê werine li ber devî qapî camiyan peya bine. Wê nimê bikine, ê ya Resûlallah pê re, we nîsauhum kasiyatun ariyat. Pir hene nimê dikin qîzî xwe û jinê xwe şilfe bine gotî ke eno cil wan hene ke eno li wan tune ne. Çi tonî ve wesfê Hebîb Muhammed aleyhî selatu weselam eno cilê ku li xwe kirî binda canî wan dixewinê. Ke'nê li wan tune. Wî xwelê ku hûn misilman çiqas însan hene hûn zanin nimê dikin û qîzê xwe wanîne û pîrê xwe jî wanîne. Ke'no cil li xwe kirine ke'no cil li wan tune ne kasiyatun ariyat bi nêv cil lê ne bes eslê xwe cil ke'no lê tune ne. Yekî eyamê cahilî berî îslametê cahilî. Yekî ku roke zewiciya ku pîra wî qîzik jî re ser li hêsp kirin ayîne mala wayî binê cahilî yê gelê misilmanan. Li ser hesp bin ayne ji wir re got danîbû hesp, hesp girt, hesp jinik jê taya bû qîzik bira hindir şûr rakir û li hesp xist hesp kuşt. Milet got çe çawa wanî kir? Lê got yek hîn şûrê pîrê min e germ be, yek were şûrê pîrê min siwar be û ez vî tiştî qayîl nabim. Binê gelê misilmanan eyamê cahiliyê bê dîne vaya, bê dîn bû va tişta kir. Em bi din in qîretê dîn bi me re tune. Çiqas însan heye nimê dike welelesef qîret pê re tune. Ew qîretê got ino biqeherê va qîzê min çira? Çira tu xwe wend kir? Pîrê xwe re min çira xwend kir? Here divê pîra min. Xwe çê bike, ji xelkê re tu çê têke. Bira ji te re xwe çê bike, ma tu ji xelkê re çê tê. Ku zêrekî tê qîmet hebe, tu veçêrî lê çerkî ortê şaran, tu çerkî pêş xelkê tê xelk binêre. Va zêr e, va cewher e. Xwedê ji te re xelqî, bo ji te re xwe ji to bike bike, bes xwe ji xelkê re neke. Va emrê Xwedê û emrê Pêxember eleyhî selatu weselam. Pêxember eleyhî selatu weselam dê du sinif di wî zemanî min de divê tune ne. Ewna jî rû cenetê nabînin. Kî ne ya Resûlallah Xwedê hifze me bike kî ne? Got nîsaun kasiyatun ariyatun mumîlatun maîlat ruûsuhunne keesnimetil buxtil maîle. La yedxulnel cenne we la yecidne rîheha. Pêxember aleyhî selatu weselam vî wesfî deqîq dibê wê hinek ummetê min in. Va du sinifana min nedî yanî zemanê pêxember re tune bû. Wê zemana ku were jinik in ew qîzik in cilel wan in ke enûn wan tune ne bimeşine meşê xwe dilî peyan pê xerb bikine bişemitîne. Ji hukmê çi dimeşin deng ji solê wan ve de qipeqip bîna gotê ji wan ve derdikeve. Ew mileta gil wan dinêre wê werga bibine. Por girê daye lef kirine jor serî xwe werga sekinandine. Wema yentiqu anil hewa in huwe illa wahyun yuha. Sallallahu aleyke ya Resulallah. 1400 sal vî wesfî deqîq dide me, Subhanallah ke'ennu niha nêv me de Pêxember aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam di wextê ku ez çûme Îsra wel Mî'racê ezmanan ku ez ber bîrekê re derbas bûm ku ez ber bîrekê re derbas bûm ku min dî bîn bîneke nêxweş ji wê bîrê tê bîneke nêxweş ji wê bîrê tê. Ku ez û Cibrîl darine di ber wê bîrê re derbas bûn, dengekî bi şidetlî qîrrewî re bînê ku em bêjin, bîneke pîs ji wê bîrê tê, ku Men haulâi ya Cibrîl? Ya Cibrîl! Men haulâi ya Cibrîl? Va Cibrîl va kî ne? Va bîrê bî ku bîn jê tê, qîrrewîrê wan re li xwe vana kî ne ya Cibrîl? Got ya Muhammed aleyhî selatu weselam, got va jin in, kunne yetezeyyenne lizzîne, xwe çê dikirin, xwe box dikirin, derdiketine şaran dimeşiyan, ve yef'elne ma la yehillu lehun, tiştî ne cayîze dikirin ya Muhammed, va cê wan e, va bîra, va bîrê ku ji êr, va bîrê gelî ji wan tê, va cezayê îhana jinê ku haca xwe tune ye. Xwedê Teala me re Qur'anê dibê ya benî Adem, ya benî Adem, ê ji Adem xwin xelq bûyî û çêbûyî. Qed enzelna aleykum libasen me cille ji we re daxistin, yuwarî sewatîkum, ewretê we were veşartin, hûn aşkera mekin, xwe aşkera mekin, emir emrê Xwedê. Emir emrê Xwedê, Xwedê ser ezmanê heftan ve emre me kir ku en em birî xwe, qîzê xwe bi cilê îslametê û mislimanan ku Xwedê Teala pê em razî bikin gelê mislimanan. Fe ya Rabbî ti hifze me bikî, me ser rîya heq şaş nekî, zarê me û pîra me gê hîdayet.